Em bultena xwe ji Başûrê Sûrî dest pê dikin temaşevanên hêja bi taybet ji aliyê Der'ayê ve ku îro li wê derê şerekî giran çêbûbû di encama wê de kuştî jî hebûn li gor agahiyên ku hatin wergirtin. Îro hêzên Îsraîlê êrîşî gundê Koya yê Rojavayî Der'ayê kirin ku li ser sînorê Îsraîl û Sûriyê ye. Li ji xwe piştî ku rejîma Be'es hate hilweşandin Îsraîl hindekî pêş ket û derbasî hundirê axa Sûriyê. Li gor ku hate ragandin Îsraîlê ew bajarokê Han Koya bi rengekî dijwar topbaran kir di encamê de heft kes hatine kuştin. Îsraîl dibêje ku wan dîtiye bi hêzeke çekdar ji hundirê evî bajarokê êrîşî hêzên wan kiriye, êrîşî tîmeke artêşa Îsraîlê kiriye, lewra bersiva êrîşê daye û di encamê de heft kes hatine kuştin li gor malperên navxweyî yên heremî yên Der'ayê ragihandine. Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan di derheqê evê mijarê de got ku Îsraîlê hewl daye derbasî gund bibe, hindek ciwanên gund çek di destê wan de bûn, rê nedane Îsraîlê lewma piştre ew topbaran kirine. Ajansa Sanayê ya girêdayî desthilata Şamê jî got piştî evê êrîşê balafirên Îsraîlê bi rengekî zêde li ezmanê wê deverê difiriyan. Li tenişta avê yekê bîner nija Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Natnyahu li gor çapemeniya Îsraîlê di vê demê de di ser erda Sûriyê xwe ji bo şerekî li beramber Tirkiyê amade dike. Li gor çapemeniya Îsraîlê radigihîne ku vê gavê Natnyahu bi şêwirmendên xwe yên ewlekariyê re dişêwire, dicive qene vê mejarê nîqaş û gotûbêj bike. Li gor çapemeniya Îsraîlê dibêje ku vê gavê Bi taybet desthilata Şamê dixwaze hindek baregehên eskerî yên leşkerî li başûrê Sûrî li nêzîkî Îsraîlê ava bike, ev jî dihêle ku Îsraîl nîgeran bibe, bi taybet Îsraîl ji wê yekê aciz e ku têkiliyeke xurt di navbera desthilata Şamê û Tirkiyê de heye. Vê sibehê Der'a ya li başûrê Sûriyê veguherî navenda şerekî dijwar. Hêzên Îsraîlê gundê Koyê yê herêma Hewîd El Yermûk a Der'ayê bi dijwarî topbaran kir. Lê belê piştî hilweşîna El Esed yekem car bersiva hêzên Îsraîlê hat dayîn. Navenda Çavderiya Mafê Mirovan a Sûriyê dibêje ku ciwanên wê herêmê rê li artêşa Îsraîlê girtiye lewra şer rû daye. Malpera Dera 24 eşkere kir ku di topbarana Îsraîlê de herî kêm heft kes hatine kuştin. Lewra bi dehan welatiyan malên xwe berdan, berê xwe dan cî bi ewle. Ajansa Sana ya girêdayî desthilata Şamê diyar dike ku artêşa Îsraîlê derbasî bajaroka Koyê bû, balafirên wê jî li asîmanê difiriyan. Berdevkê artêşa Îsraîlê Avikay Adrê got ku li başûrê Sûriyê êrîşî hêzên wan hatiye kirin, wan bersiv daye. Wekî nerazîbûna yekem Urdinê daxuyanî da tevgera Îsraîlê bi binpêkirina qanûnên navneteweyî bi nav kir. Urdin hişyarî dide ku dewama vê rewşê kûrkirina aloziyê ye. Li tenişta vê yekê behsa şerekî Tirkiye-Îsraîlê li ser erda Sûriyê dike. Li gor wê Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu ji ber metirsiyên hêza Tirkiyê li Sûriyê bi hêzên xwe yên ewlekariyê re dişêwire. Heman jêder dibêjin ku pêwendiyên Tirkiyê-Sûriyê hene da ku herêma li nêzî Tedmurê radestê Tirkiyê were kirin, ev jî Îsraîlê nigeran dike. Malpera Walla eşkere dike ku desthilata Şamê ya nû hewl dide baregehên leşkerî li başûrê Sûriyê li nêzî Îsraîlê ava bike. Berî niha jî Îsraîlê hişyarî dabû ku gerek başûrê Sûriyê ji çekan were valakirin, gavekî avakirina baregehan dê Îsraîlê bihêrs bike. Lewra Kanala 12 ya Îsraîlê li ser zimanê Binyamîn Netanyahu dibêje ku êdî şerê Tirkiyê-Îsraîlê li ser erda Sûriyê jê nevegere.